یەکێتیە مامۆستeyên dêrê girkêlekê çilaxa bi boneya Roja Cîhaniya Mamosteyan li ser gorên şehîdan li goristana Şehîdxaba Dêrêk mûm pêxistin, bang li saziyên nav netewîkirin ku kiryarên dewleta Tirk derheqê bombebarana dibistanan de rawestînin. Mehat em weka sembolîk momekî şemekî mûmekî em ser gorên va şehîda va bekrewana pê bixin û em bêjin agirê berxwedana wa her tim rêya me ronî dike û her tim em ê pey şopa we bin. Rêber Afod bêje heker em bixwazin em azad bin gereke em civakeka zana, civakeka şiyar û civakeka hevgirtî ava bikin.